Temaşevanên hêja êdî sal ber bi dawiyê ve diçe, dawiya salê ye. Bi vê yekê civînên şaredariya pir bûne ji ber ku kar û xebatê xwe yê salane dinirxîne hem jî plansaziyê ji bo sala bê datînin. Îro jî civîna salê ya bajarê Girkê Legê tê lidarxistin. Bi vê yekê em ê biçin cem hevseroka şaredariya Girkê Legê Gulnar Hisên li gel me hazir e. Mamoste Gulnar dema xwe ji be quwet bi ji bo xebatê we. Mijarê herî sereke hûn ser vê maseyê ya civîna salane nîqaş bikin wê çi be û kî wê di vê civînê de hazir be? Ser sera ser çavan. Ez jî bi xêrhatina Ronahî TV dikim ku îro beşdar bûye bi me re di vê civîna salane de ya şaredariyê. Em kêfxweş in rastî. Mijarê me ê sereke ê ku îro wê êne nîqaşkirin rastî ev civîna hena ya salana her sal pêk tê. Kar û xebatê ku şaredarî pê dirabê di salekê de projeyê ku têne pêkanîn, projeyên ku nîvco dimênin hemû têne nîqaşkirin, nêrîn û muqterehat û araê milet tê guhdarkirin. Zatî di vê civînê de hemû mecalis û sazî û dezgeh ê îdara zatî têne vexwendin tê de ji bo hemû karê ku hatî kirin bi rengekî şefaf, bi rengekî zelal bi wa re bê parvekirin û nêrînê wa û agahiyê wan a ji hemû tiştî hebê. Belê, mamoste Gulnar, heta niha di nava vê salê de tiştê herî balkêşî mezin ku şaredariya Girkêlegê çêkiribe yan jî pêk anîbe çi ye? Rastî jî kê gelek proje hebûn. Projenin hebûn temam bûn, projenin hebûn temam nebûne heta weke niha. Projeyê ku temam bûyî proja riya bû. Tezfîta heşt riya bû, 1600 mitir kîlometer murebba ev tezfît bûn. Derveyî wilo jî kê 10,000 mitir murebba ev şer'ê fir'î, şer'ê di nava sûkê de ev terqîat hatin bikaranîn. Proja dî jî kê ya ku niha ber bi dawîbûnê ve diçe, projeka mezin bû, rastî weke istismarekê bû di bajarê Girkêlegê de. Ew proja hanakê rastî belkî yekemîn e ser mistewa herêmê di nava xwe de mel'eba, mesbeha, meta'imin weke mutenefesekî ya rastî ji bajêr re ji ber ku ev tişta hana di bajar de nebû. Yanî em teqrîben ber bi xelaskirina ênakê ve diçin. Tiştê ku heta weke niha hê nîvco jî kêmana meşrûeyê serf sihî di komîna Şehîd Hêvîdar de jî ew jî bi tolê 40 mitroyî ye. Ew jî kê niha rastî qeyd el emel e lê hê bi dawî nebûwa. Meşrûeyê me ê avara jî kê hena, sê bîrê me jî hena. Ew jî kê niha qeyd el încaz in. Yanî di demê pêş de ji niha heta dawiya salê ew jî kê wê bi dawî bibin. Dervî wilo jî kê niha fuwehatê meterî teqrîben em dikarin bêjin bi temamî hatina hazirkirin û paqijkirin berî ku werzê zivistanî dest pê bike. Yanî karê xedemî jî kê berdewama rastî karê paqijiyê berdewama ev timî. Belê. Yanî em dikarin bêjin bi temamî tiştê ku hatine pêkanîn ev bûn. Belê destê we sax be, saeta we xweş ji bo va kar û xebatê hêja. Bi rastî jî şaredariya Girkêlegê ji wan şaredariyê ku kar û xebatê dike, xebatê wê jî ji xwe berbiçav in. Heta niha ev projeyên ku te anîn ser ziman ê ku pêk nehatine, sedema sereke çi ye ku pêk nehatiye? Dixwazin wê yekê jî te nas bikin, zehmetiyên herî zêde ku têne pêşiya we çi ne wek şaredarî? Niha rastî jî ev projeyê ku heta weke niha yanî dereng man û pêk nehatin, rastî jî kê hinek sedem teşîratê malî bûn, qeraratê mekteb tenfîzî bûn, dereng man. Ji ber vê yekê ev tişta hene bû weke kelemekê li pêşiya me. Ya dî jî kê hin rewşa şaredariyê ev çar heyva û rewşeke cuda tê re derbas bû, ev jî kê bû sedema derengmayîna kar. Belê. Li gorî te, li gorî nerîna te kar û xebatê wê şaredariyê şêniyên Girkêlegê û gundewarê wê bi we re dibin alîkar ji bona kê bajarekî paqij derkeve? Rastî jî kê hişmendiya paqijiyê. Ne zêde rûniştiye di bajêr de. Ev jî kê dibe sedema esasî ku bajar yanî em dikarin bêjin paqij namêne. Çiqasî jî kê rojê meselen sê cara karmendê me ê paqijiyê derdikevin bajêr paqij dikin. Carekê sibihî zû, carekê nîvro saet 12 û cara dî jî kê dawiya êvarî saet 9 piştî sûk tê girtin tê paqijkirin. Lê emanê ku tu 10 cara jî paqij bikî, ekî hişmendiya paqijiyê nav milet da newê rûnaştandin, yanî ez bawer dikim wê paqijî nebe. Destpêka Destpêka sala dîrasî jî yanî weke hemleka me bavê em di hemû muesesata da wek medarisa, wek muesesatê me ê îdara zatî em weke şaredarî bi hemleka nadafê rabûn yanî ma broşûrat wezeandin li mehellata, ma rastî heta broşûrat kirina nav nan da me li efrana wezeandin, me got em yanî em jî kê wek şaredarî milet bi me re bibê alîkar ji bo em vê çanda paqijiyê rûnênen di bajêr da Belê. Mamoste Gulnar bi destûra te bi. li hemû dera. Belê. Bi destûra te bi ew pêngava we dabû destpêkirin lava bajar xwendekarê kîjan sefê bûn, kîjan refê bûn? Bi xwedê hemla ku me dest pê kir me teqrîben bêhtirî xwe dibistanê seretayî bûn û ê amadeyî jî bûn. Yanî em derbasî wa dibistana bûn. Em derbasî kolana jî bûn, em derbasî muesesata bûn. Belê. Wekî din Broşûrat hatin belavekirin. Belê. Wekî din weke hevseroka şaredariya bajarê Girkê Legê peyama te ji bo xelkê Girkê Legê û gundewarê wê ji bo paqijiyê çi ye? Bi xwedê ez destpêkê ji xwe projena niha na niha ji bo paqijiyê em li ser kar dikin. Cara yekemîn a ser televîzyona Ronahî em ê niha bêjin. Yanî gereka di va her çend rojê bê de em îlan bikin. Niha em têkiliya bi gelek ciha re dikin ji bo paqijiyê rastî, ji bo ehliyatê nû, ji bo zêdekirina hewiya teqrîben niha me 150 hewiya me daya çêkirin ku em li hemû yanî her malekî, her dikanekî em hewiyekê jê re bixesisênin ew bibine berpirsiyarê paqijiya xwe. Yanî her însanekî bibê mesûlê paqijiya xwe, bibê mesûlê devê deriyê xwe, bibê mesûlê devê dikana xwe, bibê mesûlê paqijiya kolana xwe. Rastî jî kê meselek carê îngilîzî hebû digo lew nezafa kulu şexsin emame beytihî la asbahe şari'u nazîfen. Vêca çiqa karmend hebin rastî jî hekî çanda paqijiyê nekevê yanî nebê weke çandekê newê rûnandin ti carî jî karmend têra paqijiyê nakin. Peyama min got milet hemû merev bê destek, merev bê alîkar ji bo em bajarê xwe paqij kin, em bajarê xwe xweşik kin, em çanda paqijiyê tê de rûnênin. Bêguman destek tenê ti carî li çepka naxe, diva bê destê gel û destê şaredariyê bi hev re be. Gulnar Hisên hevseroka şaredariya gel ya Girkê Legê gelekî spas mala te ava gotibû mêvanê bernameya me. Ser sera ser çava em jî kêfxweş bûn ku Ronahî TV îro beşdarî civîna me ya salane bû. Gelekî spas.